Tizbiya bavê min. Qaso bi xwendina çend gotar û lêkolînan re berê xwe da gund. Qapaxa Misînê li ser sobê bi bilqên avê re bilind dibû û dadiket. Bi kêf kartola pijayî da ber kita. Tasa dendikên zeytûnan kişand ber xwe. Serê sî û şeş dendikî da ber derbên êgê yê heta kol bûn. Ma li benda sorbûna singê di nav êgir de. Bi baldarî dendik qul kirin. Rûn berda tawê hebên qulkirî di nava rûn de qeland. Karwara zarokên cîranan berê wî da şibakeyê. Bi hewes ket temaşeya lîstika zarokan û daketina pileyên berfê. Bace vekirî hişt. Li ser mîndera mor rûnişt, hem stra hem ben di dendika re derbas kir. Bi girê havêtina serî îmameyê re rahişt wênekêşa xwe derket der. Nola di ayîneke de be hêdî hêdî tizbî li ser berfê bicî danî. Hinek genim li dor tizbiyê reşand, ma li benda bêtikan. Berî birêya WhatsAppê wêneyê bişîne bi pirxînî ev hevok lê kir. Mehrûmê ka tizbiya bavû winda bûbû?